Ehmed Hesen Serokê ENKS'ê li Efrînê, ji Efrînê li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Dixwazim bi rastî vê meseleyê hinekî fehm bikim, yanî ji bo min hinekî zelal bikî. Ew çi ne ew dokumentên ku ji xelkê têne xwestin ji bo ku mal û milkên wan li wan werin vegerandin? Hêvar baş. Baştir. Bi rastî te dît wek tamîmek derket bi jimara 6 ev ji bo herêma Efrînê û ew dibêjin îro em bi komîtekê re rûniştin gotin ji bo Ezazê û Cerablus wan derayê jî. Deng tê? Baş tê. Dengê te baş tê. Kak Ehmed, dengê min tê te? Dengê min tê te? Deng kêm e wala deng tê pir kêm e. Deng hinekî zêde bikin ji bo Kak Ehmed. Hesen, dengê min tê te? Niha deng baş e? Baş e ana. Baş e. Berê. Ka hinekî min xwest bi rastî vê meseleyê zelal bikî yanî ew komîte çi ji xelkê dixwaze, pirsgirêk çi ne, çima xelk nikare wan dokumentan pêşkêş bike? Ev biryar mesela tenê ji bo Efrînê ye yan ji bo hinek cihên din jî dimeşe? Bi rastî ev biryar biryara hejmar 6 hejmarek bi rastî yanî gelekî zor û zehmetî tê de heye. Yanî ji ber aliya ku tê de heye ew aliya pir zehmet e yanî ku di vê demê kin de ku yek karibe wê belgena bi peyda bike ku heta ku her û herê mal û milkê xwe wek dibê ê birayê xwe ye ê meselen xizmê wî yê bi dest xwe ve bînê. Yanî dibêjin tê herê meselen dokumenta bînê, tê tesdîq bike, subûtiyata tê bînê, tê bibe wek dibêjê ofîsa şaxê, ofîsa fir'î, îca ji wir wê herê ofîsa a merkezî ya îqtisadî bi û bi mûcib wek dibê mehdarekî nîzamî wê tê radestî wan bike ê ev jî bi rastî yanî demekê dixwaze yanî ev te dît mewsûma zeytûna li ber deriyê yanî ev dêkumantina pil gelekî zor e ku di vê dema nêzîk de tu kanibe bicivîne ji ber vê jî em dibînin yanî ev biryara ku hejmar 6 ku derxistine gelek kêm û kasiyê wê hene yanî gelekî nuqatê segarat gelek tê de hene. Yek jî ku em dibînin wek ku çawa ofîsa me û yasayî jî ya ENKS'ê ku ev daxuyanî derxistî, yanî yek jê em dixwazin ev komîte çê bibe ji kesên parêzer yê ku ji wek dibê ji qanûn û destûr fêhm dikin ku kanibin tê de wek dibê kar û xebata xwe bikin ji zariyê herêma Efrînê bin yanî ev yek. Ya dudiyê kanî ew meselen merciiya qedaî ku tu kanibe meselen ta'm bike ew î'tîrad bike li ser vê mesail nidhana ev jî bi rastî zor e. Ketî yanî warekî bîroqratî yanî tê îca ji ciyekî here ciyekî here ciyekî bikun mewsima zeytûna derbas bî yanî. Yê di gelek ji xelkê Efrînê xwedî mal û milk yanî ne ne li herêma Efrînê ne. Yê ku li Kurdistanê, yê ku li Qamişloyê, yê ku li Tirkiyeyê, yê ku li Ewropayê yanî ev jî zehmetî tê de heye. Yanî hanîndina vê belgena heta ku tu kanibe bînê û tu wek dibê tewsîq bike û tu vê aliyê vegerînê bi rastî gelekî zehmet e. Ji ber vê jî me dît yanî wek dibê me me ev tişt wek enekesê em red dikin yanî em dibêjin ev bîroqratiya ke ev wek dibê lê lê heyrandinek e yanî xasatan yanî herêma Efrînê em dibînin di xîlal wek dibê di 15 sala de sê deselat di ser me re derbas bîn yanî çi wek dibê rêveberiya xweser bê ji berî wê rejîma Beşar el Esed bê dûra îca Tirk û fesaîl bîn û ana jî deselata nuh ya ku wek dibê piştî rûxandina Beşar el Esed hatiye yanî. Wê demê kesên ku nikarin wan dokumentan bidin komîteya aborî yanî milk û malkê milk û malê wan li wan nayên vegerandin. Bi rastî ana ev yanî gelek guftugû û diyalog û dandinistandin li ser vê meselê çêdibe. Îro rûniştinek me hebû bi Mesûd Bettal re bi tev Ebdurrehman Selamê wek dibê ev yê ofîsa Ehmed Şer'e û yek jê ji komîta iqtisadî jî hebû ev em li encumena wek dibê xwecehî belediya Efrînê em rûniştinek fereh hebû yanî ji newahiyê di herêma Efrînê tevayî hebûn yanî em jî lê beşdar bîn bi rastî giştik me bi tevayî yanî. Me nerazîbûna xwe da xuyakirin li ser vê çêkirina komîtê bi vê şêweyî yanî. Me gişta got yanî ev zor û zehmet e bi rastî ku yek kanebe vê belgena bînê di ev dema şoreşê derbazî bûyê de meselen bavik hebû çû rehmetê îca hesr el irs çênebûye hîn wek dibê parve nebûye hîn tê belga ji ku bînê tê bi ka mehakim ka qada ka nizam çi Me wek dibê nerazîbîna xwe da xuyakirin. Bi rastî hinkî wek dibê lêvegerîn di vê meselê de wê çêbibe yanî. Îca car carina ji me re digotin du şahîd bin û ev parêzerê ku wek dibê teyîn kirine ku hew jî hazir be û du şahîd hebin bêjin ev meselen zeytûn yê vê filan kes in e û wê jê re bêjin temam meşî. Ema û ku kesê dibêjin. Kerem ke. Îca dibêjin yanî ew jî dibêjin divê me got çima yanî ev komîte li herêma Efrînê tenê yanî çima li Idlibê tune çima li Ezaz tune çima li ciyekî di tune çima li Sûriyê bi tevayî tune yanî bi rastî gotin li Ezazê jî heye û nizam li Cerablus wan dera jî heye me got yanî bi rastî ev ev bî ji ji şura roja şoreşê yekemîn de heta roja îro û berî wê jî rejîma Beşar el Esed ev herêma Efrînê û her wiha herêmêt Kurdî bi tevayî û herêmêt Sûrî bi tevayî jî bi rastî gelekî tedayî dîtin. Ev şoreş ji bo wek dibêjin azadî û rûmetê bî yanî dibê yanî ev neşteciyên vê herêmê bi rûmet û bi azadî bijîn yanî dibê wek dibê lêveger di vê meselê de çêbibe yanî. Nûçeyek li ber destê min heye dibêje Komîteya Aborî 50% Wê ji mûsimê bistîne, ji mûsima ku tê. Zeyt in, zeytûn in, dar û berên din in. 50% divê biçin ji Komîteya Aborî re. Ev ev nûçe çiqas rast e, ev tişt? Ev nûçe bi şêweyekî tê ino ev kesê ku meselen xwediyê zeytûnan ne li vir bê, ne li devera Efrînê bê û wekalet jî nedabe kesî meselen. Aha. Yanî wekalet nedabe birayê xwe ya pismamê xwe ya mervekî xwe. Îca dibê 50% ji wê ji mewsima zeytûna wê here têkeve sindoqa dewletê. Sindoqa aborî ya dewletê û 50% jî ew kesê ku hiltînê dî dinê xizmet wî milkî dike wê bidin wî. Îca ku heya demek de pênc heyva şeş heyva ku xwediyê wê milkî hat û belgê xwe wek dibê pêşkêş kirin Wê 50% evê ku xistine sindoqê wê lê vegerînin. Bi kurtî ew kesên ku dokument û belge teslîm kirine, radest kirine, milk û malê wan li wan hatine vegerandin? Bi rastî hîn ev ev mesela hîn ne dan û standinê de ye yanî. Dan û standinê de hîn tiştî were li ser erdê yanî çênebûye û û û nale heqê çêbibe jî yanî ji ber mewsûen zeytûna hat yanî wê çi bikin yanî. Îca wê vegerin belkî yanî em bêjin mesela muxtara û meselen şahîda bînin radestî wek divê xwediyê wan bikin ev tişt belkim wê çêbibe û kêm kêm yanî ê ku belge hanîne kanibin wek divê vê belgehana pêşkêş bikin yanî bi rastî yanî illem wê lêvegerk di vê meselê de çêbibe ji ber yanî bi serî bi ser nakeve yanî. Bi kurtî xebereke din jî li cem heye. Dibêjin meselen ew çekdarên, malbatên çekdarên yên ku ji Efrînê derketine ji bo wergirtina mûsimê careke din vegeriyane Efrînê. Tiştekî bi vî awahî heye Kek Ehmed? Hin hin vedigerin yanî hin hin heye ew tiştê lê kêm e pir kêm e yanî pir kêm e. Heye pir kêm e lê îro bi rastî ev Ebdurehman Selemê evê ku ofîsa Ehmed Şer'a bi rastî yanî bi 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 tundî yanî gotinek kir ku ku tenak zeytûn hebek zeytûn ku yek bixwaze ku bibe yanî ku em ê tî nîne em ê bînin serê wî yanî bi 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 rastî yanî bi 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 wek dibê bi tundî ev gotin kir yanî. Belê. Gelekî spas. Ehmed Hesen Serokê ENKS'ê ji Efrînê.